Dîş hisna te. Çiqas geriya li nav gula nedîş rengê te. Çiqas geriya li dinyayê nedîş hisna te. Çiqas geriyam li nav gulay nedîş rengê te. Tez helandim şîrînê, tez helandim hevalê, were kubarê. Tez helandim şîrînê, tez helandim hevalê, were kubarê. Allah Allah. Seyran xweş e li ber şemay nav gul û baxay. Dinya xweş e ku xem nebe ji ber êş û canay. Seyran xweş e li ber şemay nav gul û baxay. Dinya xweş e ku xem nebe ji ber êş û canay. Tez helandim şîrînê, tez helandim hevalê, were kubarê. Tez helandim şîrînê, tez helandim hevalê, were kubarê. Meyzeke rengê buharê çendî ciwan e. Navê te xweş e kubarê çendî giran e. Meyzeke rengê buharê çendî ciwan e. Navê te xweş e kubarê çendî giran e. Tez helandim şîrînê, tez helandim hevalê, were kubarê. Tez helandim şîrînê, tez helandim hevalê, were kubarê. Wey saet xweş Bilind, dengê te her li dinê bi. Hate xweş. Dubare êvara we bi xêr bi, bîner û şopînerên hêja û delal wek her car. Dibêjim hûn li kur bin li her çar aliyên Kurdistanê, li kîja deverê cîhanê hûn li me temaşe dikin, silav û rêzê me ji bo we hene. Bi xelekeke nû ji bernameya Avzem em îşev dîsa mêvanê mala we ne. Vê carê jî mêvanê min hunermendekî ciwan, dengxweş, bi rastî jî staylekî distrê, ew stayl jî li Rojavayê Kurdistanê gelekî tê hezkirin, ew jî hunermend Bilind Osman e. Bilind tu bi xêr hatî. Ê xêra Xwedê li te be sax mamoste. Tu çawa yî? Tu sax be baş Tu baş e. Tu sax be. Gelek spas em gelek kêfxweş in tu bû mêvanê programê me. Ez jî pir kêfxweş im sax be. Saxtir bi Bilind. Bilind tu ji Qamişlo bi xwe yî? Belê ji Qamişlo. Ne? Qamişlo rûdinê? Belê. Ji Qamişlo ji dayik bûyî? Belê. Ha. Tu çi dike Bilind? Karê te yî em bêjin ê rojane çi ye? Xwedê karê rojane karê hunerî ye. Erê wele. Ne, her di nava hunerê de yî? Di nava hunerê de me, erê rast. Ez zanim tu daweta jî diçî Belê, karê daweta şahiya jî. jî em dikin, Karê erê. şahiya jî tu dike. Belê. Û tu mamosteyî jî dike dibêjim. Ne? Ji xwe ez mamoste me li navenda Mihemed Şêxo. Ha. Ha. Ez didim zarokên biçûk ez wa fêr dikim. Ha. Ha. Çend zarok, çend şagirt hene li ba te? Neh şagirtê min. Ha. Belê. Keçin xort in. Keç û xort di nav hev de ne. Nav hev de ne. Bêtir keç in xort in. Bêtir xort in. Ha. Wala xwezka bêtir keç bana. Rast. Bilind nefsa amûrê didi wan. Na li wê derê Stenbolê didim wan. Ha tu Stenbolê didi. Yanî a te esasî çi ye? Ez li bisqê dixînim. Ha ê te tu li bisqê dixi. Lê tu şagirta dielimîne Stenbolê ne? Ha baş e. Yanî di vê dema hane de gelek ciwan ez dibêjim berê xwe didin hunerê. Belê rast. Taybet zarok jî ne? Rast. Ji ber cîlên wek we rastî jî nifşên wek we gelek derketine. Tu dero kîjan malê te dî temborek dalqandî. Erê. Bo yê çand ji xwe çanda me yê. Erê welleh. Li her malekî temborekî heye û ana ji xwe ca bêtir. Rast. Bêtir yanî zarokê xwe bêtir tercîh dikin. Berê wan didin hunerê. Û tu karê daweta jî dike bilind? Belê. Tu li distrê ya tu tenê bisq dixî? Ez distrênim jî û li bisqê jî dixim. Ha. Ez zanim tu gelek renga distrê. Ez gelek renga distrêm. Xwedî layê ezê min lew Tu baş dikî ya. Rastî jî mero hemî rengî bêji. Baş e. Baş e. Rast. Em ê strankê dijî ji te guhdar kin bilind em ê piştre ca sohbeta xwe bikin. Tamam. Tê çi bêjim e? Kerem. Em mewalekê bêjin. Yala dest pê bikin. Ez bêriya te dikim gelkî gelkî Ez bêriya te dikim Ez bêriya te dikim bêriya te dikim Ez çiqa çava digerînim li zika ku li gazîno Li çol û biro li govend û li dîlana Te nabînim. Û çiqa cara ez te nabînim. Ez bêhna te dikim. Ez bêriya te dikim, bêriya te dikim. Ew ax û ava ya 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 yay got jê çêbû yo yo Sond û peyman canê min bê gava ez bimirim zê bi xwe werkim. Ji xwe pora mêşî û hivir mêşî zê bihûnim bi van tilîka ya ya Hîn ez saxim darê dinê çi ji xwe re kefen kim Ez bêriya te dikim bêriya te dikim. Te nedî li zozan û li gemyanay. Ê wek te tiney ne li erd û ne li ezmanay. Ji xwe naxwazim ku navê te bê ser zimanay. Û ji ber çavê xêr nexwaziyay zê te dûr kim. Û bi hişa Mûşê û bi qîra Qamişlo zê te reş kim. Ez bêriya te dikim. Bêriya te dikim. Wey ter heb bi deng her li dinê bi. Bilind erê tu ciwan e bes tu wek tu xitiyar a distrê. Şixulê bav û kala. Şixulê bav û kala distrê. Dengê te her li dinê bi û bi rastî jî kesên wek we li kesên kevnar guhdar bikin û li wa vegerin û eynî wek wan wek staylên wan bistrên gelek baş e. Her serkeftinê ji bo te dixwazin. Bilind kes di malbata we de hunermend hene? Belê apê min hunermend e, ji xwe li Elmanya rûniştî ye. Ji xwe ez wîna em hev re alîkarîn yanî li wê derê ew strana awaz dike, çê dike li wê derê. Apê te li wê dekî ew jî derdikeve şahiyên dawet ha? Mesûd Esman. Na dernakeve şahiya wan lê bes ew jî distrîne. Ew jî karê hunerê dike. Karê hunerê dike. Yanî apê te jî eynî vî rengî distrê. Na ew staylê wîna wilo Rengî wî ji hal. Ne. Ne bes heme renga distrênin. Bes divê rengekî mero jî hebe yanî. Em hewl didin ku em rengekî rengê mero jî hebe. Mero rengên hinek renga bistrê xweş e. Bes divê rengê mero jî hebe. Rengê mero jî hebe xweş e. Bilind tu bi kî tesîr bûya û bandor bûye? Te ev hunera xwe ji kî girtiye? Welle yanî ne hunermendek tenê. Hemed Şêxo hunermendê nemir. Hemed Şêxo, Seîd Yûsif, Seîdê Gabarî, Adilê Heznî, Elva teva guhdar dikim. Ji xwe navê min navê Bilind Brahîm li min kirine. Dibê çima hunermend derketî. Yanî ez biçûk bûm navê huner Bilind Brahîm wê çaxê destpêka wî bû. Li wê derê wê çaxê gelekî meşhûr bû li wê derê. Navê wî li min kirine. Navê Bilind li te kirine. Navê Bilind li min kirine. Ser navê Bilind Brahîm. Yanî ez bêjim staylê te eyn rengê te gelek hunermenda guhdar dike bes rengê yanî rengê te bi ser ê hunermend Adilê Hiznî wa dire Faris Bavê Fîras wan. Rengê Tu bala xwe dê tu Faris Bavê Fîras ez gelek stranî dibêjim. Belê rast. Lavê min ji war hene. Te rengê yanî rengê te staylê te ez strê wek wan derdikeve. Rast. Bilind çend sal tu li bisq dixe? Ama emrê min heft salî bû, min li tembûrê dixist destpêkê. Vê dawiyê piştî wê nav salekî wilo ez piçekî fêr bûm stranekî hema stranek tenê jî an bi pêr stran. Heya roja îro. Yanî tu heft salî bû tu stran dibêje? Ez biçûk bûm gelekî yani. Tu çawa fêrî tembûrê bû? Hingî hecê dikirê zêde ez fêr bûm yani. Yanî bilind tu li malê fêr bû? Ez li malê fêr bûm lê bes vê taliyê ca hevalên me hunermend çêbûn, me nota xwend, me solfêc xwend, me xwe li pêş xist. Yanî te perwerde dît? E, me perwerde dît. E. Ne tenê semaî li malê te fêr bû? Belê destpêkê me semaî ezif dikir lê bes vê taliyê jî me me solfêc jî xwend û ser nota e. Ana gelek cîlê nifşê nû derketî ser nota ezif nakin. E. Û semaî. Belê rast. Semaî. Yanî gelek em bêjin hunermendê me berê jî semaî di Semaî bûn. lê dixistin. Belê. Lê ana pêşketî rastî jî pêşketî, akademî rast. çêbûne, Belê. navendên Navend çand û çêbûne. hunerê çêbûne. Rast. Wextê bi rengekî akademî merov fêr bibe Çêtir e, e. gelek baş e. Belê. Îca piştre tu ji Stenbolê çû Bisqê? Ez ji Stenbolê çûm Bisqê. Ne. E. Te çima Bisqê hilbijart Bilind? Ji ber hunermendê me nî Yên berê? Berê giş ser Bisqê nî yanî. Hestê xastan Rojava li vê derê yanî Bi Bisqê tê bi Bisqê tê naskirin. Bêguman Bisqê tên naskirin. Lê bes el tamborê jî dixwînim yanî dîwan saz bexlemê jî dixwînim lê bes aleta min hilbijartî bes ji ber dirik kîjanê te dî raştine tamborê. Min got zê raşim ez hel hewl didim jî got Siûdê jî be'lim kîfa min gelekî Siûdê tê. Dixwaze alet nî di be'lim. Alet din dijî e. Na na raj bisqa xwe û te eyn rengê wek te got bav û kalat lê dixi. Belê. Û wilo berdewam bik. Baş baş bilind em ê tişkî dij te guhdar kirin. Em çi guhdar kirin ya? Strana Vîndarê Heznî silavê me jêr hene. Gulê gulê gulyasî. Belê silavê me jî bûyî hene. Gulê gulê gulyazê Dilêm ji dil te dixwazê Gulê gulê gulyazê Dilêm ji dil te dixwazê Evîna te di dil de Nahê li çavêm razê Evîna te di dil de Nahê li çavêm razê. Gula min ji nav gulay ji Qamişlo Kadila Gula min ji nav gulay ji Qamişlo Kadila Evîna te ez sotim lê bo te çi dibî bilay Evîna te ez sotim lê bo te çi dibî bilay Gulê gulê gulyazê dilêm ji dil te dixwazê Gulê gulê gulyazê dilêm ji dil te dixwazê Evîna te di dil de nahê li çavêm razê Evîna te di dil de nahê li çavêm razê De herê. Oy, oy. Hella, hella. Gula min ji Mêrdînê esmer û xwîn şêrînê Gula min ji Mêrdînê esmer û xwîn şêrînê Deşt û çiya xemilîn ji hêsirê evînê Deşt û çiya xemilîn ji hêsirê evînê Gulê gulê gulyazê dilêm ji dil te dixwazê Gulê gulê gulyazê dilêm ji dil te dixwazê Evîna te di dil de nahê li çavêm razê Evîna te di dil de nahê li çavêm razê. Hella, hella. Gula min ji Dihokê rûgeşê mîna rokê Gula min ji Dihokê rûgeşê mîna rokê Evîna te wê jîn bê li nav pelê dîrokê Evîna te wê jîn bê li nav pelê dîrokê Gulê gulê gulyazê dilêm ji dil te dixwazê Gulê gulê gulyazê dilêm ji dil te dixwazê. li çavêm razê. Evîna te di dil de nahê li çavêm razê. Gelek xweş e. Dengê te jî hatibû. Spas dikim. Bilind tu dixwazi wilo dewam bike li ser stranê hunermenda ya tu dixwazi berhemê xwe çêke? Ji xwe ana çend berhem hene ê min taybet in ez ser wa kar dikim. Ê demê zê daxînim me. Yanî tu dixwazi demê pêş di berhemên xwe çê bikî? Belê belê tişkî yekî de. Ne? Te hazir kirine? Me ana berhemek hazir kiriye. Bes hîn me tomar nekir yanî me nesecilandî. Te eynî vî staylê disê bilind? Staylê wek staylê min e taybet yani. Ha. Ne hazir hazir bana min bigota perçakî ji me re jê bî. Ne hazir min ê perçak. Ha ne hazir e. Yanî gotin û awazê wê ca hazir in. E gotin û awazê hazir in. E bes hîn me tomar nekirî. E. Yanî tu dixwazi demê pêş de wek Bilind Osman staylekî xwe çêke û stranên xwe çêbike û bela bike ne? Bêguman belê rast. Gelek baş e. Yanî meriv stranê xeyrî xwe jî bêje ne şaş e. Ne şaş e lê bes divê lewnekî merov jî hebe, staykî merov. Rengekî mirov jî hebe. Yanî ew jî hunermendên me ne bi rastî jî em li ser wan mezin bûne. Belê rast. Yanî tu tu bi xwe tu yanî bala xwe dimê tu wa bi war mezin bûya. Belê. Yanî temenê te biçûk e jî lê tu tu li wî tu wan kesên kevn guhdar dike. Belê rast. Û tu hinek jê yanî gelek jê hunermend hene mesela kêm li huner yanî em bêjin li filiklor guhdar dikin. Rast belê. Te guhdar dikine? Ez guhdar dikim li filiklor belê rast. Û tu filiklor dibêje ya tu? Ez dibêjim lê bes piranî ji ber nifşê me nî nû stranê nûjen dixwazin. Bes em filiklor jî ji xwe esas yanî û dibêjin. Bêguman esas e lê tu li gor civakê dire civak. Em gor civakê dirin. Ê carna civakê fêr bike bilind bêje em va strana gerek bêjin. Ez ji var gerek e va ez ê dîsa jî bêjim yanî gerek em nifşê nû evê derketî ji xwe gerek filiklor guhdar bike yanî. Heta ku jê hes neke jî divê guhdar bike ji ber çand. Erê tu li daweta yanî tu derdikeve yanî resmî derdikeve daweta bilind. Yanî şahiyên daweta tu resmî lê dixe. Ez ana resmî derneketim li halê xwe me hîn bes ez derdikevim şahiyên daweta. Tu li ser bisqê dişixule û stranên. Ser bisqê belê. Çi stranên kurmanckî lê dixe? Kurmancî û Şêx Xalî ma dibê çi? Bisqata gelek xweş e wextê te dest pê hat lê hîn me dengê bisqata nekirî bilind. Em ê ana ka meqtakî ji bisqata me guhdar bikin. Bila temaşevan guhdar bikin bibînin bilind çawa bisqlê dixe. Ka me teqsîmakê Hicaz lêxin û ca me herin derkevin stranê. Agir deme bû sê sal Ji ber evîna min hîvê car Agir deme bû sê sal Ji ber evîna min hîvê car Bi şev û roj dişewitim Fêde nakî ne can û mal. Şev û roj dişewitim Fêde nakîne can û mal. Herê şarê min. Çi fermanek li min rabû Xwîndê laşê min ziwa bû. Çi fermanek li min rabû Xwîndê laşê min ziwa bû. Dilêm bûye behra xema Hêş û aqil tevela boy. Dilêm bûye behra xema Hêş û aqil tevela boy. Eger her tişt bi xweziya ba Wê xezalê li ber çava ba. Bi xwezî her tişt bi xweziya ba Wê xezalê li ber çava ba. Bela ev çav têr gêriya ba Di qefesê deriziya bay. Bela ev çav têr gêriya ba Di qefesê deriziya bay. Ji bo te ez bi qurban im Ku bimrim ez ne poşman im. Ji bo te ez bi qurban im Ku bimrim ez ne poşman im. Tu jî wek min evîndar î, wê evîna te dizanim. Tu jî wek min evîndar î, wê evîna te jî zanim. Deng xweş bi Bilind. Bilind dengê xwe li ser malperên civakî belav dike? Belê. Ser sosyal medya. Belê ser Facebook belav dikim û ser Instagram. Yanî tu belav dikin e? Ser va kar dikim belê. Tu bêtirî xwe ser Instagram e dibêjim tu derdikeve. Ser Instagram ser Facebook jî ez belav dikim. Şopînerî te hene? Baş in. Ne? Tu razî ji wa? Çiqa pir bin baş e. Belê. Helbet çiqa pir bin baş e. Carna bilind mirov tiştekî carna diweşîne yanî her yek zewqek. Her yek zewqa rast. Bêkun hinek tiştên selbî dinivîsîn neynî û. Na êm selbî tune elhamdulillah. Ji ber em tiştin Ti rengê civakê dişixule. Rengê civakê rast. Yanî carekê mesela bêjin telîqek selbî ji te re were tê çawa bike? Te aciz bibe. Tişkê adî ma te here te here kîja mecalê însanên selbî jî hene selbî jî hene. Erê ne. Rastî jî gelek gelek caran hinek kes hene hunermend yanî kesên wek we ciwan dibêjin em li ser malperên civakî dengê xwe belav dikin em bêjin carna jên tiştên yanî nexweş bo me dinivîsînin em aciz dibin. Belê rast. Rastî jî min got tu gerek hûn aciz nebin. Na em aciz nabin. Êm ez yek jê ez aciz nabim ser vê tiştî. Dibi wek quwetekî ji me re ne? Belê rast. Ji xwe mane me wek me got ana her insanek li kêfa wî tiştek girte yanî ku te stranek daxist kêfa wî însanî jêr nayê. Akîd bêguman. Yani me got jî her yek zewqekî wî heye. Yanî tu hazir e ji tiştên em bêjin neynî bên ji te re. Selbî. Hazir e li her tiştî re. Baş e, baş e Bilind. Dengê te her li dinê bi rastî jî û em hêviya serkeftinê ne ji bo te û demê pêş de em te bibînin wek stêrkekî bilind di Rojavayê Kurdistanê de. Hunermendekî dengxweş û em berhemê te, berhemê te yê nû jî em di demê nêzîk de berhemê bilind yên ê bilind yên taybet em bibînin. Di demekî nêzîk de. Ji xwe ez dibêjim em hêdî hêdî digihîjin dawiya xeleka xwe bilind. Em ji sehbeta te têr nebûn bi rastî jî ji dengê te, ji fiska te. Gotinekî te yê dawî hebe bilind silavekî tu bixwazi rêkê ji hevalekê xwe re. Kesên ji te hez dikin, kesên piştgirtiya te kirine. Belê. Destpêkê de spasiya te dikim. Wey gelek spas. Grûpa muzîkê destê wan sax be. Karekî gelekî baş dikin destê wan sax be. Wênegirên me nî delal destê wan xweş be. Sax be gelek spas. Ji xwe çi kesên me guhdar bike silavê xwe ji war dişînim. Û çi kesê ku alîkarî me kiriye hem ji aliyê hunerê de be hem ji wekî de be spasiya we dikin. Silavê xwe ji war dişînin. Çi kesê me stranên wan jî gotin hunermend em silavê xwe ji war dişînin. Gelek spas ji bo te jî em jî silavê xwe ji bo kesên li ji te hez dikin, kesên li bilind guhdar dikin, piştgirtiya bilind dikin. Em jî silavê xwe ji bo wan dişînin. Em gelek kêfxweş bûn jî bi hatina xwe. Xalek cem heyî zê bêjim. Kerem. Gelek hunermend hevalê me hene. Ev nifşê nû. Dengê wan gelekî xweş in, hestê wan xweş in û hesta wan xweş e. Fe di malê de ne wilo di malê de ji xwe ne bawer in. Ez ji war dibêjim ev kesê wilo bera derkevin. Yanî va qenat hene bera derkevin bistrîn navê xwe derxîn. Yanî hevalkî me heye li malê 24 saeta distrîn. Dengî wî gelekî xweş e, hesfa wî gelekî xweş e. Lê bes ji xwe ne bawer e. Navê wî çi ye? Ciwan. Ez ê em ê wî jî em ê wî jî bikin mêvan. Kêfayê gelekî ji hunerê tê. Lê bes gelek hevalên wilo hene. Yanî dengê wan xweş in, hestê wan xweş in lê bes ji xwe ne bawer in. Di hundir de ne. Û dixwazin derkeve, dixwaze bişehere û nizanin çilo bişehere. Teyib derkev, xwe bişeherî, ji xwe bawer bi. Ji bo vî nifşê nû ez dibêjim yanî vî tiştî. Baş e, saet xweş bilind ji xwe banga bilind jî ji kesên ku di malê di hunera xwe dikin dibêjin derkevin li ser ragihandinê û stranê xwe bêjin. Ji xwe bawer bin. Û ji xwe bawer bin bêguman. Wê ji xwe ciwan jî em ê demekî nêzîk ciwan tu li me guhdar bike em ê demek nêzîk te bînin program. Tamam em ê bi zorê bînin. Tamam. Em ê bi zor te bînin ji xwe bi rastî jî programê me ez tim dibêjim programê me ji bo kesên wekî we ne Kesên ciwan yên dengê nûhatî yanî ev program ji bo piştgirtiya wan e rastî. Em ji bo piştgirtiyan kesên wek we em bikin û dengê wan belav bikin. Rast. Li ser ragihandinê. Baş bilind gelek gelek kêfxweş bûm ji xwe mêstanekî dawî ji te bibîzin. Em ê berî wê xatirê xwe ji bînera bixwazin. Tamam. Em ê vegerin gel te. Bîner û şopînerên hêja û delal bi hêvî min şevekê xweş me bi hev re derbas kir. Ji xwe hetanî xelekekî din û mêvanekî nû bimînin di xêr û xweşiyê de. Demê min tu dîtî Nesrîn her du çavê teyreş digirîn. Demê min tu dîtî Nisrî her du çavê teyreş digirî. Dema çava careka dî tu min navî dil û canên te bîne xwîn. ezîz te bibînim Tu şîn dibê carek alî Nesrîn xwezîz.